Yani birastî sînemaya Kurdî em hema nêzî çil salê bi têkoşîn bi berxwedana Kurdistanê bi hilberîna Kurdistanê piştre sînemaya Kurdî jî hêdî derkete holê. Belkî em bêjin sed sal berî jî ser Kurda film hatin kêşandin lê Kurda nedikêşan. Lê nêzî çil salî ye Kurd îdî dest bi çîrokê xwe kêşandinê xwe û sînemaya xwe kirin. Lê pirsgirêka sînemaya Kurdî bi pirsgirêka Kurdistanê vagirê daye. Ji ber ku Kurdistan ne bi aliyê fermîtî ne fermî ye. Çar parça em dikarin bêjin pênc parça ye. Sînemaya Kurdî jî wek welatê xwe parça ji ber her parça li gor xwe tev digere, li gor xwe sînemayekî zimanê sînemaya ava dike. Ew jî li gor her parça jî li gor dagirkerê xwe, hişmendiya dagirkerê xwe vî ava dike. Yani îro Bakur em binêrin ji bo hişmendiya dagirkerê xwe yani Tirkiyeyê sînemagerên Tirk ava dike, li başûr yê bi Ereba ava dike, Rojavayê Ereba, li Rojhilatê Farisa ava dike. Ew sînemaya Kurdî dernayê holê. Sînemaya Kurdistanê tu dem dernekete holê. Yani ya Kurda sînemayê da xebitîn bûn sînemayê Ereba Farisa, sînemagerê Ereba Farisa Tirka an jî bi çîrokê xwe tu demê otosansür sansûrekî li hemberî sansûr û otosansûrê çîrokê wan derneketine holê. Lê ev demeke dirêj e Kurd îdî bi kesane bin jî, kom bin jî îdî çîrokê xwe xwe dikişînin. Yani bi navê sînemayekî pênase dikin. Ev sînema car bi car dibe sînemaya Kurdan, car bi car dibe sînemaya Kurdistanî. Ama tu çi bêjî bêje îdî hêdî sînemayeke Kurdistanî ava dibe. Kurd îdî sînemayê dikin. Li qada cîhanê de jî sînemaya Kurda hêdî xwe ra cihekî ava dike. Ji ber çi Kurd îdî sînemayê dikin. Îro em li ser Bakur biaxivin hezaran belkî deh hezaran kes sînemaya Kurd hene ku sînemayê dikin. Ama ew Kurd em îro sektora sînemaya Tirka binêrin yan jî televizyonê Tirka binêrin, rêzefîlmê Tirka binêrin bi hemaliya wan kara hemû Kurd dikin ama dibe sînemaya Tirkan. Yani Kurd li wir tune ne bi wek Kurd hene lê wek nasname, wek ziman, wek rengê xwe û li wir tune ne. Ev na gişk pirsgirêkin sînemaya Kurdî de. Îro ev pêdivî demeke dirêje tê axaftin. Ji ber ku Kurd hem li Avrupayê hem li Bakur hem li Rojava demeke dirêje hem sazîbûna wana sînemayê hem jî hem komxebatê wan hem komînên wan hem komê wan hem jî saziyê wan hene. İşte Rojhilata navîn, Akademiya Rojhilata, Komela Akademiya Rojhilata navîn heye, Mezopotamya sînema not çarada dest bi sînemayê kir. Aram Tigran heye, Cigerxwîn hebû, Wanê hebû, bajarê din îdî bi awayeke ber bi xurtbûna sînema Kurdî çêbû. Lê ji ber ku parça ji ber ku hevdî qutbûyî bû hêza wî tam dernetkete holê. Ev meser piya her tim ev pirsgirêk nîqaş dikir. Yani em dihatin festîvala film Amedê me digo wala pirsgirêkê me evin. Me em diçûn İstanbul me digo pirsgirêkê me evin. Pêdiviyekî civînekî komxebatekî wa hebû. Yani îro belkî li qe heya niha kesek nehatiye bahev ev kom. İro em sed kesin, der roja em sed kes, sed sînemagerê Kurd ne tenê derhêner. Yani her beşi sînemaya Kurdî em sînema pirsgirêkên sînemaya Kurdî û çareseriyê nîqaş dikin. Yani em pirsgirêkê xwe tespît dikin, em ê çareserî û zimanekê çi ava bikin wî nîqaş dikin. Me ev her tim nîqaş dikir, îro me pratika wî anî cî. Ez barim parçeyên din jî wê vî warî da komxebatê xwe çê bikin ser sînemaya Kurdî kêmasî û rêgezên sînemaya Kurdî û xebatê xwe çê bikin. Em ê bi zimanekî yek yani belkî ne hemû sînemagerê Kurd bin banda bin em ê bibin xwediyê peyveke sînemaya Kurdî da. Em ê bibin xwedî peyvekî. Muhatabê me yê cuda bin, belkî tekiliyê me yê Avrupa cuda bin, tekiliyê me yê dagirkeriyê me cuda bin, tekiliyê me ziman û wêjeya Kurdî li vir da cuda bin. Îro ev di roje em van tiştan nîqaş dikin. Sînemayê da jina Kurd li ku ye, jin çaxo kîjan merhelê da cî digire, pirsgirêkê me yê aborî çi ne, pirsgirêkê me yê çêkeriyê çi ne, pirsgirêkê me yê belavkariyê çi ne, demek ku em filmekî dikişînin em ça digîne temaşevan, digîje temaşevan, nagîje temaşevan.
Pirsgirêkê şaredariyê me çi ne? Tekîliya wan çandê, sinemayê çi ne? Sinemayê me hene tune ne? Yani îro şunda belkî yani zaten heya niha pir berhemên sinemaya Kurdî hatin derxistin. Yani zêdehê aliyê belge filma da Kurd îdî pir serkeftîne. Lê fiction û kurtefîlma jî dikişîne. Qat tune ne ku filmê xwe bidine nîşandan xencî festîvalan. Ew qat gerek berfirehtir bibe. Ew çiqas qat berfirehtir bibe. Çiqas berhem derêne holê. Çiqas sinemaya Kurdî pêş bikeve pirsgirêkê me jî axwas hindik be. Yani îro ku pirsgirêkê me zêde bin demek ki em kalsın sinemayê de. Lê em berxurtbûnê diçin ev jî ji bo ev di roj tiştê ku me nîqaş kirin encamê me girtin niha me însiyatîfek ava kir. İnsiyatîfa sinemaya Kurdî me ava kir. Tiştê ku li vir hatin axaftin û encamên hatin girtin, xalên hatin nîqaş kirin wê bibe wê rêya însiyatîfa sinemaya Kurdî wê derxe holê. Piştre jî ji bo çareseriyê em ê bingehîn koma ava bikin. Yani komisyonu koma ava bikin. Ew kom wê hevdû cuda bin. û ev ê bibe însiyatîfekî berdevkê sinemaya Kurdî bakur belkî. Yani ew ê tiştekî wisa derkete holê ji ber ku her kes jî bi wî arî da ji ber ku her kesê hatta vir jî kesên ewil jî hatin, kesên berê jî hatibûn. Herkes wek devkî gotin erê pêdiviyek, rêxistiniyekê wiha heye ji ber ku em bela bin gerek em bi yekitî zimanekî sînemayê, zimanekî şoreşgerî, zimanekî xwe ji hişmendiya bindestî me rizgar kiribe, bi hişmendiyekê Kurdî û Kurdistanî em sînemayê bikin. Ya niha hişmendiya serdest bandorekî pir mezin li sînemaya Kurdistanê kiriye. Bandorekî pir mezin li Bakur, ne tenê Bakur, çar parçe Kurdistanê û metropola jî û Avrupayê jî. Yani ew bandorek pir mezin heye. Diber ku em tekilî xwe bi festîvalên dagirkerê xwe re çê dikin û em dixwazin ji wan aboriyê bigirin, em dixwazin bikevin pergela wan, em dixwazin bikevin rêzefîlimê wan, ev jî tê çi wateyê? Em zimanê wan gerek biaxivin. Em îxanetê çîrokê xwe bikin, em çîrokê xwe gor ku kêfa wan çawere em çîrokê xwe wisa saz bikin, senaryoya xwe wisa binivîsin ki ew jî alîkarî bidine me yan jî filmê ku em dikişînin biginin festîvalê xwe. Ev zaten xwe ser otosansûrekî pir mezin li ser me ye. Yani em îdî dibine otosansûrekê bi dilxwazî. Yani em îdî dilxwazî otosansûrê xwe dikin. Ev jî tê wê wateyê ku em çîroka xwe bereva jî dikin. Çîrokê ku bi xwînî hatine nivîsandin em bereva jî dikin. Ev bandorekî pir mezin e. Pirsgirêka sînemaya Kurdistanê pirsgirêka herî mezin jî ev tişt e zaten. Lê evayê yani yekîtiya sînemagerên Kurd wê evî holê rake. Yani wî zimanî wê nîqaş bike ev di roje em wî zimanî jî nîqaş dikin. Em ê ça ji xwe bandora hişmendiya dagirkerî derxin. Eva ne tenê pirsgirêka me ye, Bakurê jî yani pirsgirêka hemû parça hemû sînemagerên Kurdin ku ew em ji vî hişmendiya xwe xilas nekin, vî hişmendiyê tev bigerin, em serkeftî nabin. Em ê tenê çêkirina filmê xwe xizmetê dagirkerê xwe re bikin. Lê em xwe vî rizgar bikin wê demê em êdî xwe bi xwe sinemake cuda çê bikin. Yani sinemake şoreşger çê bikin, sinemake zayendî çê bikin, sinemake ekolojik çê bikin, sinemake Kurdistanî çê bikin. Wê demê bin bandor da namînin, bin bandorê wan da namînin. Li vir jî hem şaredarî, hem saziyên Kurda, hem siyasetmedarên Kurda, hem kesên ser ziman, wêjeyê û çandê hunerê dixebite gerek hemû alîkarî bidine sînema. Ji ber ku hevdû girêdayê hevdû yani sînema karekî mixabin pir ew e, pir buha ye. Yani aboriyek jî lazim e. Ji bo tevgera vê aboriyê jî gerek hin tişt werin. Hatta hema bütçeyê sînemayê cuda ne. Her sal çend film were kêşandin, çend film delê holê, film naverok yan çabin gerek ev bütçe Sinema Kurdistanê jî ava be. Ev çi ava dibe çêker gerek çêbin. Yan jî karsaz mirovên karsaz gerek alîkarî bidine vê meselê û ne tenê ew jî siyaset jî alîkarî bide. Yani ne ku wek sansür, otosansür yek biryardar na. Ji bo alîkariyê, ji bo mezinkirina sînemaya Kurdî herkes çi dikeve ser milyon gerek ji bo sînema Kurdî bike sînemaya Kurdî wê demê hê baştir hê hêztir be.